Guhdarên hêja, em niha ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan ya bi navê Manifestoya Civaka Demokratîk beşekê diweşînin. Em tevde guhdarî bikin. Çîroka Îslamê hîn zêdetir tevlî hev e. Şaristanîbûna wê ya bi lez hînê di rojên xwe yên pêşî de bi cihûtî û xrîstiyantiyê re ketina wê ya nava şer û di nava xwe de jî ketina wê ya nava şerên kûr ên mezheban, ev bi tevahî têra xwe tevlîheviyê nîşan didin. 200 salên berî Muhammed weke me berê jî gotibû, mirov dikare weke krîza qonaxa dawî ya şaristaniya koledar jî şîrove bike. Ji vê krîzê xrîstiyantiyê xwe xurt kir û derket. Karîbû xwe bike rêxistina pêşî ya mezin a beşên civakê yên xizanan himbêz dike. Bi rastî jî di van salan de keşîşxane tijî kirin û wer kir ku bala xizanan jî kişand. Ji bo bibe hêzeke alternatîf bi ser ketibû. Her çend gelek pirsgirêkên wê hebin jî, ji ber ku bi Îslamê re ji heman kokê tê, ez ê her duyan bi hev re bigirim dest û analîz bikim. Ez ê alternatîfên muhtemel ên wekî din û derketina Îslamê şîrove bikim û bi vî awayî vî beşî temam bikim. Ji bo mirov derketina Îslamê şîrove bike, hewceye ku mirov serî li gelek hêmanan bide. Yekemîn, Îslamiyet dînê dawî yê rêwresma Brahîmî ye. Xwe li gorî vê rêwresmê ava kiriye. Bi vî awayî hîmên xwe li gorî şêwazê Brahîmî yê bi kêmanî bi qasî 200,000 salan datîne. Di çarçoveya vê encamê de mirov dikare ji bo şerê Ereb cûhûyan wiha bibêje, Şer di navbera mezhebên heman dînî de ye. Duyemîn, zîhniyeta Mekkeyê ya ji navê derketiyê weke serdema cahiliyê bi nav dike. Bi şiklekî rexneya li paganîzma Mekkeyê ye. Sêyemîn, Muhammed bi xwe bi rehibên Nastûriyan re daye û stendiye û bi vî awayî mirov dikare têkiliyê bi xrîstiyantiyê re deyne. Çaremîn, ji ber ku Muhammed hem xebatkarê Xetîceya bazirgan e û paşê jî dibe mêrê wê, ev yek têkiliya Îslamê bi bazirganiyê re rave dike. Pêncemîn, qebîletiya kokên xwe diçin 1000 sal berê û timî di rojeva Ereban de ye, bi dijwarî bandora xwe li Îslamê kiriye. Şeşemîn, serdema bi debdebe ya împaratoriyên Bîzans û Sasaniyan dîtiye. Tevî gelek hêmanên di dereceya duyemîn de mirov dikare li ser van hêmanên sereke bi cildan pirtûkan binivîsîne. Em bi vê dixwazin bibêjin ku Îslamiyet bûyereke welê nîne ku weke mucîzeyeke li çolê qewimiye, berhema şertên xurt ên dîrokî û madî ye. Bi qasî hêza wê, qesiya wê jî bi van şertan ve têkildar e. Ne weke Sumera pêşî ne jî weke Romaya dawî sentezeke şaristaniyan e. Aliyê wê yê zêdetir derdikeve pêş ew e, ew tevgereke bawerî û exlaqê ye. Muhammed bi xwe weke Brahîm, Mûsa û Îsa şexsiyeteke nediyar nîne. Gelek xusûsên wî têne zanîn. Peyama wî Quran xîtabî qewm, qebîle yan jî çînekê nake, bang li tevahiya mirovatiyê dike. Di Quranê de têgîna herî zêde derdikeve pêş Allah e. Ya rastî divê ev têgîn di xebatên teolojîk de li serê pêşî cih bigire. Muhammed gelekî zêde di bin bandora vê têgînê de ye. Weke Rebbê tevahî aleman ango efendiyê wan tê binavkirin. Ev peyv û gotin di pirtûka pîroz de gelekî derbas dibe. Peyva Allah a ev çend têgîneke mezin e, di wê kapasîteyê de ye ku dikare xwedatiya xwezayê û xwedatiya civakê bike. Ev peyv 99 sifatan di hundirê xwe de dihewîne û ev yek jî bandora yekbû ya hêzên civakî û xwezayî îfade dike. Gelek xusûsên wê hene ku mensûbên wê wan weke qanûn û fermanên ebedî qebûl dikin, gelekî şîlo ne. Wesfên bi koka xwe civakî bi qasî ku demborî ne, her rengê xwezayî di wê astê de nîne bibe qanûnek. Ji xwe qanûndanerî bi xwe encamek e ku ji qanûndaneriya dijwar a qebîletiya cihûyan e. Di civakê de mirov timî dikare behsa meylên giraniyên wan heye bike. Paşê di civaka Îslamî de wê ev têgihîştina qanûndaneriyê rê li ber muhafazakariyeke mezin veke. Belkî ji bo rêgirtina li anarşîzma qebîletiyê qanûndaneriya hiş bi kêra pêşketina civakî hatibe. Lê wexta mirov karaktera bi lez a pêşketina civakî li ber çav bigire, wê wextê têgihîştina xeter a li ummetê wê bi xwe were fêmkirin. Baweriya bi hêza Muhammed bi Allah hêza wî ya metafizîk diyar dike. Hêza Allah di ser xwe re dibîne û qebûl dike, bi vî awayî weke ji Sumeran heta Romayê me dît, ew jî xwe xweda îlan nake û bi vê nexweşiyê nakeve. Wexta em şerê li ser xwedatiya Îsa dibînin, helwesta Muhammed hînê pêşketîtir e. Aliyê wî yê neyînî ew e ku nekarîbû ji helwesta hişk a Mûsewîtiyê bibihure. Berdêla vê qelsî û şaşitiyê di şerê Ereb û Îsraîlê de tê dayîn. Hêja ye ku mirov guftûgo bike di civaka Muhammed de ku xwest ava bike gelo giraniya çanda maddî yan jî çanda îdeolojîk zêde bû. Di xirîstiyantiyê de hêmanên exlaqî giraniya xwe zêdetir in. Lê li gorî min di îslamê de tewazuneke baş hatiye danîn. Her çiqas naveroka wê kêm bê dîtin û cihê nîqaşê be jî mirov dikare tewazuna di navbera çanda îdeolojîk û maddî de weke aliyê xurt ê îslamê qebûl bike. Ji xwe Muhammed bi xwe ev yek bi hedîseke xwe wiha aniye ziman, Weke ku tu yê sibê bimrî ji axiretê re, weke ku tu yê hîç nemrî ji dinyayê re bixebite. Baş tê zanîn ku Sasanî, Bîzans û Romaya klasîk û heta nîzamên Nemrûd û Fîrewnên berê nexwestine û bi şîdet rexne kirine. Ji vî aliyê xwe ve rexneyeke xurt e li şaristaniyê dike. Lê çi şertên madî yên serdema wî û çi jî kapasîteya wî ya îdeolojîk têrê nakin ku têgihîştina wî ya sîteyê rave bike. Dişibe sosyalîstên di dema me de ku nikarin alternatîfekê bibînin. Lê banga wî ya ji bo exlaqê mezin nîşan dide ku bi temamî haya wî ji nexweşiyên civaka şareza heye. Bi vî aliyê xwe jî reformkarekî mezin û heta şorişger e. Civaka ehlaq serwerê wî nîne qebûl nake. Bi rêzik û pîvanên pê faîzê asteng dike, pêşî li pêşketina civaka nexweşokî ya kapîtalîst dikire. Bi van xisûsên yekser mirov dikare derbarê Muhammed de bibêje û şîrove bike ku ew li pêşiya xirîstiyantî û cihûtiyê ye. Meyla wî ya li dijî koletiyê tê zanîn. Gelekî bi mehder e û alîgirê azadkirinê ye. Tevî ku helwesta wî ya ji bo jinê ji azadî û wekheviyê dûr e jî, ji koletiya jinê ya hûr û kûr nefret dike. Ji zewacên wî bi pir jinan û hebûna cariyên wî, em hebûna van her du meylan fêm dikin. Di civakê de cudahiya çînî û milkiyetê nas dike, lê weke sosyaldemokratekî tevdigere, bi bacên zêde hewl dide pêşî li yekdestî û serdestiya civakî bigire. Bi vê xulaseya gelekî kurt, em dikarin bi hêsayî diyar bikin ku Muhammed û Îslam bi hosteyî û ne bêtewazinî alîgirên çandeke madî ne, ne jî bi tenê dixwazin weke çandeke îdeolojîk bimînin. Ev aliyên Muhammed û Îslamê baş nîşan didin ka çima hem li dijî hêzên şaristaniyê hem jî li dijî pêkhatinên din ên çanda îdeolojîk bihêz bûye. Belkî ji bilî Sumer û Misriyan ti tevgera civakî bi qasî Îslamê nikarîbû yekîtiya çanda madî û îdeolojîk bi hev re bi hostatî bimeşîne. Eger em îro hînê behsa bihêzbûna Îslama siyasî û radîkal dikin, em neçar in vî rengê wê yê pêkhatinê baş fêm bikin. Wê gelekî bi kêr bê ku em careke din veguherîn û pêşketinên çanda madî û îdeolojîk piştî hilweşîna Roma û Sasaniyan dubare şîrove bikin. Sîstema koletiyê ya 4000 salî tevî ku zirareke mezin da wijdanê mirovatiyê ango exlaqê mirovatiyê, cih ji valatiyeke mezin re hişt û sererastkirinên hiqûqî yên Romayê vê dawiyê kirî nikarî vê valatiyê tijî bikin, jixwe ev yek jî ji hilweşîna wê diyar e. Di dinya bîr û baweriyê de jî valatiyeke eşkere çêbûye. 4000 salan hewl dabûn bi wan hin xwedayan bidin bawerkirin lê êdî derketibû holê ku ew xweda weke wan dizanîbû nînin. Pûtperestiyê jî pîroztiya xwe ya berê wenda kiribû. Tê gotin demeke welê hatiye ku heykelên herî baş ên Jupîter jî pere nekirine. Avahiyên madî yên weke dêwan li dawiya xwe mirovatiyeke di cihê xwe de kumişî û hilweşiyayî hiştibûn. Ji ber hebûna dewamî ya şeran aştî êdî dibe utopya. Mirov bi hêsayî dikare bibêje dem bi temamî rewşa bi kaos û krîz e. Rêzik û pîvanên berê yên jiyanê qîmeta wan namîne û yên nû jî zêde tune ne. Her kes dikeve rewşeke li benda mizgîniya rizgariyê be. Rewşeke welê heye ku têgînên cennet û cehennemê bi mirovan didin hîskirin. Li navendê komên mezin ên koleyên bêkar û bêkar hatibûn hiştin, tevî qewmên koçber ên dewrûberê ketibûn nav liv û lebateke zêde. Rewşeke îdeal ji bo ku peyama xilasiyê ya dîrokî deng vede çêbûye. Êdî dem hatiye ku tevgerên mezin şeveqa wan hilê. Di van şertan de ya bi lezgînî diviyabû bi zimanê me yê îro utopya û bernameyeke nû bû. Tevgerên mezin bi bername û utopyayên mezin dibin. Di tevahiya dîroka şaristaniyên berê de hewcedarî bi bername û utopyayên rizgariyê hebû. Ji xwe serhatiyên wan ên li derve û hundir dikirin ku tevger her tim xwediya reçeteyeke rizgariyê ya pratîka utopyayê bin. Lê belê weke sîstem, vê carê krîza fonksiyonel û avahiyê ya koletiyê gelekî kûr bû. Ne di wê rewşê û wan şertan de bû ku bi sîstemên nû yên koletiyê were rêvebirin. Di şertên bi vî rengî de tevî wijdanê mirovatiyê zîhniyet jî têra xwe tiye. Kengî avahiyên madî jî nikaribin êdî sîstemê rakin ji bo dînên dinyayê jî şert û merc stewiyane. Ango dem hatiye peyamên rizgariyê bang li tevahiya wijdan û zîhniyeta mirovatiyê bikin. Serdema mirovatiyê gav bavêje navê eger koletiyeke nû nebe wê tiştekî çawa be, ev pirs têra xwe rê li ber meraqê vedike. Li ser civaka feodal qala gelek tiştan hatiye kirin. Tê gotin piştî sîstema koletiya kevn hatiye. Lê bektiyên feodalîzm xwe dispêre wan, mirov dikare yên weke wan di salên çar hezarî berî zayînê de jî bibîne. Dîsa mirov dikare şatoyên wan ên 2000 sal berî zayînê bi bîr bixîne. Koma xizmetkar û gundiyan a li dora wan berê jî li her deverê pêk hatibû. Di rewşên belavbûna împaratoriyan de yan jî hiyerarşiyeke di nava komeke etnîk de bi hêsayî dikarîbû bektiya xwe ava bikira. Piştî Roma û Sasaniyan dewletên biçûk ên hatin avakirin tu cudatiya xwe ji yên berê tune bûn. Împaratorî ji yekîtiya hindik an jî piraniya wan, ji federasyon û konfederasyona wan zêdetir ti tiştekî din nebû. Gund û zîhniyetên wan herî kêm ti cudatiya xwe ji salên şeş hezarî berî zayînê yên dema bi sazîbûna neolotîkê nebûn. Di têkiliyên jin û mêran de tiştekî guherî tune bû. Têkiliyên serf û senyoran ti cudatiya xwe ji yên demên berê yên beg û bendeyan tune bû. Milkiyet dîsa hema milkiyet bû. Di warê amûrên hilberandinê de rewşeke şoreşê îfade bike tune bû. Me têra xwe behsa rêveberiyan û xwedayan kir. Wê wextê zehmet e ku mirov nîzamên madî yên piştî sedsalên pêncemîn û şeşemîn yên piştî zayînê weke şaristaniyeke nû bihesibîne. Ji xwe avahiyên bajarên Ewropayê ji bo şaristaniyeke nû hîç têrê nakin. Împaratoriyên hatin avakirin û her pesnên wan hatin dayîn ji bermahiyên Romayê wêdetir ti maneyeke wan tune bû. Mirov dikare heman tiştan ji bo yên li Rojhilat jî bibêje. Ez manedartir dibînim ku mirov ji bo van jî bibêje bermayiyên berî kapîtalîzmê ne. Di nav xirbeyekî de kolan an jî xaniyên mane mirov dikare weke bermayî an jî tiştekî wisa bi nav bike. Ew ji revîzyonekirinê wêdetir nabin tiştek. Lê tevî vê yekê divê mirov avahiyên madî yên berî kapîtalîzmê mandel neke. Avahiyên bi wan gav hatiye avêtinî kapîtalîzmê dibe ku cuda bin. Nexwazim bajarvaniya piştî sedsala dehemîn piştî zayînê ya li Ewropayê mîna xebera hatina kapîtalîzmê bidin. Ji lewra mirov çiqasî guhê xwe nede têgînên weke feodalîzm û serdema tarî wê baştir be ji bo hînbûnê. Şîroveya herî nêzî rastiyê wiha ye, Divê mirov sîstema xwedayên bi maske û civakeke eftkirî ya bi qasî 4000 salî di çarçoveya dema dirêj de analîz bike, ji hev derxîne. Ji hevdeketina sîstemên neolotîk hînê jî dewam dike. Ya ez dixwazim bibêjim ew e ku sîstemên temenê wan demdirêj e, temenê wan ê hilweşînê jî dikare sed salan bigire, bikudîne. Tim û tim mirov dikare wan revîze bike. Eger hinekî din were zewirandin û şidandin, mirov dikare ji piştî sedsalên pêncemîn û şeşemîn re bibêjî sîstemên derengmayî. Ev xisûs bi tevahî ji bo îslamtî û xrîstiyantiyê têne çi maneyê? Utopyayên wan ji soz û peyamên cenetê bi serî ve miştin. Nîzamên hezar salan bextewar in, behsa wan tê kirin. Di her utopyayê de ev beşek e ku behsa wê tê kirin. Soza cenetê timî hesreta wehayê ya mirovekî li çola ji germa disincire tîne bîra min. Ji xwe dijberê wê jiyaneke bûye mîna çolê û çortan e. Pêxember dikarin ji bo paşerojê sozên umîdwar bidin civakên xîtabî wan dikin. Ya weke we cenetê utopya wê tê danîn, ji gera li dinyayeke nû wêdetir tiştekî din nîne. Li aliyê din mehkûmê cezayê darvekirinê lê hatiye birîn û ji çar aliyan dinya wê hatiye tarîkirin, ya jî yên hêviya wan a rizgariyê hîç tune ye, dibe ku stargeheke wan a bi zorê hatibe avakirin hebe. Berî were darvekirin, têkiliya Saddam Huseyîn bi nusxeyeke Quranê re gelekî balkêş e û mirov dikare gelek tiştan jê hîn bibe. Ji bo jiyanên di pêvajoya darvekirinê de Quran zîhnekî xurt ê avakirinê ye. Ew rewş e ku piştî ti çare nema avakirina hêviyê ye. Eger şert û mercên koletiyê baş neyên zanîn, peyamên pirtûkên pîroz rast nayên şîrovekirin. Eger em karaktera metafizîk a mirov piştguh nekin, cennet cehennem jî di navê de gelek utopya wê bêne avakirin. Rastiya mirov vê yekê divê. Naxwe bi hêsayî mirov nikare bijî û nikare rê li jiyanên xweştir û baştir veke. Divê ez li mijarê xisûseke din zêde bikim ew jî ev e. Tirsa ji mirinê bi xwe jî civakî ye. Ew jî yan hatiye çêkirin an jî dane çêkirin. Ji lewra tirsên mirinê yên hatine avakirin dikarin bi avakirinê nû yên civakî ji holê bêne rakirin û heta belkî ji mirinê jiyanên herî nû û baş bêne derxistin. Mirinên di xwezayê de tu wextê naşibin mirinên di civaka mirov de dibin. Ji ber ku berevaciyê mirinên xwezayî ne. Xem û êşa kûr a mirinên civakî heye. Naxwe mirin nebe jiyan jî nabe. Ji ber vê jiyana herî bi qîmet ew jiyan e ku li mirinê serwext bûye yan jî bêmirinî ye. Utopyayên Îslam û Xrîstiyantiyê ji bo derketina ji koletiyê balkêş bûn. Lê encameke çawa dihat payîn ev mijar zelal nebû. Mîna ku piştguh bikin digotin jiyaneke mîna cenetê. Eger mirov cemaetên li medreseyan û keşîşxaneyan ji bo civaka nû ya bê avakirin mînak nîşan bide, wê karibe hînê zêdetir mirov serwext bike. Mezheb, medrese, keşîşxane û terîqet hewldanên avakirina civaka nû û bernameyê ne. Her du dînan jî ev gelekî ceribandin. Hînê jî têne ceribandin. Gera di vî warî de ya 2000, 1000 û 1500 salî divê me matmayî nehêle. Li aliyê din şefên dêrê yên xirîstiyanan û fermandarên fethê yên Îslamê bi hêsayî sîstemeke revîzekirî ya koletiya derengmayî afirandin. Bala xwe bidinê ev sîstemên koletiya derengmayî qonaxên fethê ne. Sîstemên mayînde û ji bo tevahiya jiyana civakê nînin. Eger ji van re şaristaniyên Îslam û Xirîstiyantiyê were gotin, ev yekê wesifkirineke hinekî bi zorê be. Derdê utopyayan afirandina şaristaniyan nîne, rizgarkirin û bedewkirina jiyanê ye. Ji lewra pirsa li ser sîstema exlaq û baweriyê ya her du doktorînan derbarê şaristaniya wan de ji bersiveke hevgirtî dûr e. Di bihurandina sîstemên 4000 salî de roleke wan a diyarker hebû. Li ser navê wan hin rejîmên koletiyê yên rezîvekirî weke Bektî, Sîte û heta bi şêweyê împaratoriyê hatin avakirin. Lê ev şaristaniyên Îslam û Xirîstiyantiyê nayên hesibandin. Mirov ji wan re dikare bibêje şêweyê wan ên ji aliyê îdeolojîk ve hatine berevajîkirin. Ne papaz dikare ji dêrê derkeve li serê împaratoriya rûnê, ne jî îmam dikare ji mizgeftê derkeve biçe serê dewletê. Ji xwe hêmanên ji wan bûn dewlet, timî ew weke ji rêderketî û munherîf bi nav kirin. Her wiha timî bang li yên li serê dewletê kirin û ew hişyar kirin da ku pêdiviyên dînî bi cih bînin. Ji ber vê yekê ye ku hînê hebûna xwe dewam dikin, lê bi awayekî gelekî bêtesîr û bêhêvî. Max Weber ji şaristaniya kapîtalîst re dibêje şaristaniya sêhra xwe wendakirî. Di sîstemeke çanda madî ya pêşketî de bêguman jiyaneke sêhrî nabe. Jiyaneke sêhrî di dinya çanda îdeolojîk de mimkun e. Çandên weke Îslam, Xirîstiyantî û yên mîna wan xwedî wê qabîliyeta sêhrî nînin ku bandorê li jiyana kapîtalîst bikin. Bi tenê hêz û qabîliyeta sosyolojiya azadiyê ya ku tevahiya mîrateya çanda îdeolojîk bide pişta xwe dikare vê yekê bike. Em ê hewl bidin di beşa pêwendîdar de li ser mijarê biponijin, em ê îspat bikin ku jiyan bi xwe xwedî qîmeteke mezin a sihrî ye. Slogana nû wê ne yan kapîtalîzm an jî sosyalîzm be. Divê slogana nû wiha be, yan kapîtalîzm an jî jiyana azad. Em niha hinekî bi hêsayî dikarin bersiva pirsa çima şaristaniya kapîtalîzmê bidin. Dawî li împaratoriyên mezin ê mîna dêwan anîn ku van împaratoriyên pêşî li kapîtalîzmê digirt û tevî vê yekê di warê avahî û armancê de nikarîbûn xwe bikin şaristanî, bi vî awayî bi zanîn an jî nezanîn mimkun e rê li kapîtalîzmê vekiribin. Wallerstein wexta dibêje împaratorî bi kapîtalîzmê re nakok in tespîteke bi hêz dike. Max Weber jî kapîtalîzmê û ka çawa ruhê protestaniyê rê li ber kapîtalîzmê vekiriye baş rave dike. Baş e, gelo dibû ku şaristanî bûbûya çareserî? Bersiva vê pirsê wê bûbûya tiştekî wisa ku mîna mirov vegeriya neolotîkê. Ji ber ku nabe bajar ji holê bêne rakirin wê pêşî li bazirganiyê jî nehata girtin. Civaka serwer a mêr jî wê rê nedîta. Her çiqas were rexnekirin jî di wan şertan de dewletê ji holê nehata rakirin. Ji xwe jiyanên keşîşxane, medrese, terîqet û tesewufê encamên vê neçariyê ne. Bandora dejenerekirin û xirakirinê ya kategoriyên navbihurî didîtin û dixwestin ji wan xilas bibin. Çareyên wan ji marjînalbûnê wêdetir nediçûn. Ji ber van sedeman rê li derketin û hebûna şaristaniyê nû vedikirin. Di vê navberê de em careke din çav li çîroka qebîleya Îbraniyan bigerînin wê ji bo hînbûnê gelekî baş be. Cihû di mijara bazirganî û diravan de pispor bûn. Her wiha di warê nivîskariyê de jî xurt bûn. Di demên Roma û Sasaniyan de di şert û mercên wê demê de li tevahiya dinyayê belav bûn. Hêza pere û bazirganiyê ya karîbû bikeve her deverê bi dehşet bû. Mîna ruhê şaristaniya madî bûn. Ya rastî mîna hêza wê ya dawerivandî û nisilandî bûn. Şûna pêxemberên ji rabihurî û paşerojê xeber dan nivîskaran girtibû. Di serê wan şertên pêş ên amadekarê sîstema nû yan jî kapîtalîzmê de dihatin. Ji xwe mohra wan li utopyayan jî kêm nedibû. Di qada dîn û xweda de jî pispor bûn. Xirîstiyantiyê di serdema çanda xwe ya îdeolojî de bi tevahî Ewropa fetih kiribû. Hinekî jî ketibû Asyayê. Îslam bi lez ji tevahiya Erebistanê heta bakurê Efrîkayê û Asya Navîn fetha xwe dewam kir. Deverên sîstemên berê hemû hatin fetihkirin û li qadên nû tevî împaratoriyên çandê îdeolojîk bû. Lê ya diqewimî berfirehbûna şaristaniyê nebû. Mirov dikare behsa berfirehbûna dinya manewî bike. Ji xwe wexta xirîstiyantî dewleta hezar salan a Xwedê dibêje mabesta wê jê ev rastî ye. Bingehê zanistî yên utopyayên îslamê û yê xirîstiyantiyê qels e. Aliyê wan ê exlaqî xurt e. Ketine bin bandora felsefeya klasîk a Yewnan. Ji bo ji nû ve geşbûna wê rol lîstine. Weke ku çavkaniya teolojiya wan Arîsto û Eflatûn be. Beşek jê jî ji teolojiya Misrê û Sumerê girtine. Ji bo utopyayên azadiyê di pozisyoneke paşvemayî de ne. Em dubare bibêjin, ji bo dînan a esas exlaq e. Weke tê zanîn teolojî xwedî cihekî sereke nîne. Ji ber ku exlaq girîngiya xwe wenda nake, doktorînên weke xirîstiyantî û îslamê girîngiya xwe diparêzin. Em ê behsa cihê wan di sosyolojiya azadiyê de bikin. Utopya her tim bêqisûr nînin, bi piranî ji dijberî armancên xwe re xizmetê dikin. Îslamiyet û xirîstiyantiyê hinekî ji dijberî armancên xwe gelekî ji pêşketina kapîtalîzmê re xizmet kirin. Dîsa jî rastiyek e ku gelekî pê re şer jî dikin. Em ê di beşê kapîtalîzmê de careke din li ser vê mijarê rawestin. Ez dixwazim li gotinên xwe yên di derbarê Îslamê de çend gotinên din jî zêde bikim. Îslamê rê li ber arîstokrasiyên qebîleyên serdest û barbar vekiriye ku bi neheqî û bi awayekî bêsînor dever û çandan desteser bikin. Gelekî tê gotin xirîstiyan paşve xistine. Ev ji bo tevahiya dînan wiha ye. Ji xwe şerê Îslama bûye dewlet û xirîstiyantiya bûye dewlet, mirov nikare weke şerê Îslamê û xirîstiyantiyê nîşan bide. Bi vî rengî nîşandana bûyerê rastiyê îfade nake. Em baş dizanin ku koka van şeran şaristanî ne û dîn jî weke destik têne bikaranîn. Weke encam em dikarin bibêjin, bi giştî çandên maddî, çandên îdeolojîk mijarên bi pirsgirêk in. Lê rastiyek in. Divê mirov wan lê bikole. Şerên kole û efendiyan, serf û senyoran di lebitandina dîrokê de xwedî roleke neyekser û bisînor in. Çerxên dîrokê bi şêweyekî din digerin. Em li vê dikolin. Lêkolînên me hinek çor in û bi amatorî û şagirtî ne. Lê hem ji bo fêmkirina dîrokê hem jî ji bo mirov karibe bersivê bide pirsên roja me ya îro xebatên em dikin hewce û pêwîst in. Eger em bi kurtî li ser baskê dîn ê berxwedanê, qewmên koçber ranewestin, em nikarin bibêjin ku me dabaş bi awayekî yekpare girtiye dest û li ser sekinîne. Di demên xwe yên dawiyê de li dijî şaristaniya koletiyê li bakurê Ewropayê Got û Hûnan, di Erebistanê re jî Ereban hem li ber xwe da û hem jî bi taktîkên êrîşan gav li pey gavê avêtin. Êrîş an jî koçberiyên van qewmên civaka bavpîran a berî şaristaniyê ku di wan de hiyerarşiya qebîleyan pêşketiye û weke barbaran têne binavkirin, berxwedana wan bi şeklekî tevgera çanda îdeolojîk e. Jêhatî û bi coş in, lewra jî xwediyê xwîna teze ne. Di utopyayên wan de hinekî wekhevî heye. Him bermahiyên wan ên ji neolotîkê mane hene lê zêdetir dilê xwe dibijînin şaristaniyê. Bi qasî dînan jî metafizîk pêş de nebirine. Zêdetir ji împaratoriyan re bûne xwîna teze û eskerên bi pereyan. Lê dîsa jî hêzên herî bi liv û lebat ên dîrokê ne. Eger êrîşên Germen, Tirk, Moxol û Ereban hînê berê ji yên Hûrî, Amorît û Skîtan nebûna, her hal dîrokê cihê biherikiyana. Germen û Ereban her du împaratoriyên Romayê hilweşandin, di hilweşîna Îran û Bîzansna de jî para Tirk û Moxolan heye. Lê ya şefên qebîleyan kir ew bû ku yan taca împaratoriya nû dan serê xwe yan jî di nava burokrasî û artêşê de cî girtin. Yên li paşê man yan ji nû ve qebîle ava kirin yan jî weke deklaseyan di binê civakan de bi awayekî marjînal jiyan. Di hilweşîna sîstemên koledar de rola van her du hêzên derve û hundir nayê nîqaşkirin. Lê bi heman awayî di pêşkêşkirina alternatîf û avakirina nû de nikar bi heman rolê nikarin rabin. Hildiweşînin, talan dikin lê nikarin çêkin û biparêzin. Min heta vir xebateke mirov karibe jê re lêkolîn bibêje kir û bi vê min hewl da ji modernîteya kapîtalîst re bingehekî bikolim. Min hewl da nîşan bidim ku modernîteya kapîtalîst berhemê kîjan bûyerên dîrokî ye. Yek ji xisletên bingehîn ên zanist û desthilatdariya kapîtalîst ew e xwe bê dîrok pêşkêş dike. Wexta sîstemek bi îdaya ez a dawî û mayînde me rabe, ji bo wê bêmekanbûn û bêdîrokbûn girîng e. Di tinebûna zeman û mekan de analîzên piralî û bi dehşet dikin. Di derbarê dîroka mîkro û bûyerên rojane de xwediyê xebatên bêhejmar in. Bi ser de jî zeman û mekan wer dizewirînin û dişidînin, mîna ku dixwazin bandora zeman û mekan tinev dikin. Me bi vê xebatê hewl da nîşan bidin ku ji van kesên em behsa wan dikin gelekî cuda, bi hewldanên mezin ên mirovan, bi liv û lebata mirovan tevgereke civakî û rêveçûneke dîrokî heye. Nabe mirov ji dîrokê bireve. Her çiqas kapîtalîzm xwe weke dawiya dîrokê bihesibîne jî, me bi vê wesîleyê anî ziman ku gelek şaristaniyên din jî di dema xwe de weke wê bi heman îddayan rabûne. Ji bo dest bi kapîtalîzmê bikin em têra xwe bi tevdîrin amade ne. Weke şaristaniyekê şertên derketina wê û binavkirina wê dubare bibe jî em ê dîsa dewam bikin. Em ê yên ji şaristaniyên berê girtine û yên lê zêde kirine bi hostayî diyar bikin. Ez wî beşê parêznameya xwe dikarim weke teza sereke wiha rave bikim. Sîstema şaristaniyê ya dewletdar a bi pêkhatina çîn, bajar û dewletê di zik hev de derket holê, heta serdema dawî ya kapîtalîzmê, dema fînansê her tim xwe zêde kir û pêş xist. Xwe bi giranî dispêre kedxwarî û zexta li ser civaka cotkarî û gund. Bi pêvajoyê re kedkarên bajaran ê zêde bûn jî xistin nava sîstema xwe ya mêtingerî û zordestiyê. Temenê şaristaniya dewletdar 5000 sal in, li hemberî wê şaristaniya demokratîk di nav şertên zeman û mekan de hînê berfirehtir e, lê nekarîbû ji aliyê îdeolojîk, eskerî, polîtîk û ekonomîk ve xwe ji parçebûnê xilas bike. Ji ber vê yekê şaristaniya dewletdar a 5000 salî li hemberî şaristaniya demokratîk karîbû bi hegemonya îdeolojîk hebûna xwe bi awayekî serdest dewam bike. Sîstemên zor û zilmê tenê li ser hîmê hegemonya îdeolojîk dikarin bi ser kevin. Nakokiya bingehî ne tenê çînî ye, di asta şaristaniyê de ye. Têkoşîna dîrokî ku herî kêm 5000 salan em dikarin wê nivîskî bişopînin, di navbera şaristaniya dewletdar û beşê nebûye dewlet de qewimiye. Beşê dewletdar a esas xwe dispêre çîn, bajar û dewletê ye. Ji bo beşê nebûye dewlet jî em dikarin bibêjin şaristaniya demokratîk ku gewda wê ya esasî ji civaka gund û cotkaran pêk tê û bi demê re kedkarên li bajaran naveroka wê pêk anîne. Di tevahiya civakê de têkoşîn, nakokî û têkiliyên îdeolojîk, eskerî, polîtîk û ekonomîk di navbera van her du sîstemên sereke de diqewime. Ez ê di beşên paşê yên parêznameya xwe de vê têza sereke analîz bikim û li ser bicîhanîna wê ya li Rojhilata Naverast û Kurdistanê rawestim. Guhdarên hêja, em gihîştin dawiya parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan ya bi navê Manîfestoya Civaka Demokratîk. Her şad û bextewar bin.